Şeroy Biro di sala 1888 an de li gundekî Îdirê ji dayik dibe. Ji malbatekî Êzîdî ye. Di zarokatiya wî de malbata wî ji ber zilm û êrîşên Osmaniyan welatê xwe berdidin û direvin Kafkasyayê. Dema zarokatiya wî li gundekî Ermenîstanê dest pê dike. Li wî gundî Kurd, Ermen, Rûs, Molokan bi hev re dijîn û Şero li wê derê diçe dibistana kilîsê. Zimanê Rûsî baş fêr dibe. Bavê wî şivanî dike, ew bi xwe jî carna diçe ber berxan. Ew jî wek şivanên demê berê bi kêrika xwe dûdûk ji xwe re çêdike û ew dûdûk dibe amûra wî ya yekem ya muzîkê. Ew dengê xweş pêşeroja Şeroyê Biro diyar dike. Şeroyê Biro nûnertiya welatparêziya Kurd ên nivşê sedsala bîstan dikir. Wî pir ji melodiyên Kurdî hez dikir. Zarokatiya xwe bi van derbas kir û dest bi nivîsandina helbestan kir û ji helbestên xwe re muzîk çêdikir. Şeroyê Biro di 15 saliya xwe de dayik û bavê xwe wenda dike. Dûre bi tevahî xwe dide muzîkê. Van deman diçû gelek dawet û şînan. Dengê wî bi melodiyên Kurdî re dibû yek û belavê deşt û zozanan dibû. Êdî Şeroyê Biro dengbêjê zozanan bû. Biro di 24 saliya xwe de ji hêla Kurdê Qafqasyayê ve tê naskirin. Di sala 1960 de ji bo Radyoya Êrîvanê tê vexwendin radyoyê û radyo hemû kilamên wî hildan bin qeydê û kilamên wî nemir bûn. Dengbêjê Kurd Şeroy Biro di sala 1970an de di 82 saliya xwe de diçe ser dilovaniya xwe.